Ji cotmeha 2019 û vir ve êdî êşa Serê Kaniyê bi dawî nebûye. Meseleyê dagirkeriyê dîna aliyekî lê belê niha li wî bajarî tiştên ku li wê derê diqewimin pir ecêb in li dijî mafê mirovan û li dijî mirovahiyê bi giştî ne hetanî di asta sûcên şer de jî tê pênasekirin. Em niha behsa çîrokekê bikin bînerin hêja hevalê me rojnamevan Ebdulhelîm Silêman postek ser Facebookê belav kir. Doh ev postê xwe belav kir. Tê de behsa çi dike? Dibêje bi salan mîtîngerekî yan jî dagirkerek di mala xwişka wî ya Serêkaniyê de bi cî bûye. Elbet piştî Serêkaniyê hat dagirkirin, piraniya malan yên xerîb ketêne, yên girêdayî dewleta Tirk bûn, komên wê yên çete bûn, di van malan de bi cî bûn. Pêdiviyên malê difiroşin. Yanî tiştên sereke yên di malê de li wê derê ji bo xwe difiroşe. Ji ber ku xwe amade dike biçe cihê xwe yê li gundewarên Şamê. Yanî wê ji wê derê derkeve lê berî ku biçe jî mala wan talan dike. Halê hazir jî gefa li wan dixwe. Eger ku peran ji wan re neşînin dê derî û pencereyên malan jî bi giştî bifiroşin. Yanî dixwaze berî derkeve hemî tiştî talan bike, wêran bike, tiştekî li dû xwe nehêle. Ev yek ji çîrokan e. Dibe ku çend gotin bin lê di bin van gotinan de çîrokên dûv û dirêj hene ku em dikarin bi rojan behsa wan bikin. Di dawiyê de dibêje ma gelo ev nasnameya nîştîmanî ya hevbeş e ku em behsa wê dikin. Û her kesî fêm kir em bi kê re dijîn û vê gavê kî qaşo hevpariya evî welatî dike.